Serobin xwişk û birayên ezîz programê me ji te dipirsin yeselûneke. Pirsek hate kirin me bijî Xalê Seyda ev zarokê ku dimirin mirov li nav li wa bike yan na? Mesela zarokê ku dimirinin sê mehî çar mehî dimirin berê ku werine vê dunyahan dimirin zikmakî dimirin û diveşêrin. Îmamê Xezalî dibêje rehma Xwedê lê bê, bêje roja qiyametê ji Ebdullahê kurê Zeyd ku gotiye roja qiyametê ev zarokê ku çê dibin, Îhyayê dibêje ev zarokê ku çê dibin û dê dimirin û dê bavê wa nav wa nakin, bêjin roja qiyametê ev zarok li pey bavê xwe tên, bêje lîma terektumûna lîma dayya'tumûna, bê çima we terka me kir, çima ew monda kirin, çima we nav li me nekir. Veca ulema dibêjin, ulema dibêjin heta fetwek ji fetwa Ibn Baz heye dibêje gerek nav zaroka bikin. Çarmehê ku kir ev zarokê han nav li wa kin. Welew nehatin dinyayê, zikmakî mirin, kortac bûn, emeliyat bûn, berî ku bigihine emrê nehmehî û dehmehî ev zarok çêbûn, zarokê we çêbûn û veşartin navê wa li wa kin. Welew mirî jî bi navekî li wa kin. Navekî na pîrek bê navî zîde, qîzik bê navî qîzika li wakin, lawik bê navî lawika bin. Îden caîz e musteheb e, ne wacib e. Baş e mirov nav zarokî mirî bikê baş e. Eh, Xwedê Teala Ezze we Cel me şiyar kê ev pirsa ha birsivayê me da heta xeleka dî û min xêr û xweşî de. Weselamu aleykum rehmetullah.